Li ser vexwendinekê ji Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriyeyê û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê bi hezaran şîniyên bajarê Hesekê û ji hemû pêkhatiyên wê derketin xwepêşindaneke girseyî ji bo şermezarkirina êrîşa dewleta Tirkiyeyê û komên tundirew yên pêv girêdayî li ser kantona Efrînê. Ji bo kiryarên dewleta Tirk li dijî Efrînê û bajarê Efrînê ji kuştina sivîlan bi rastî ev kiryarên dewleta Tirk wek dibe nasekinin timî hene û timî jî dixwazin îrada a gelê ê Kurd û gelê ê herêmê bi şekil bi şekil am dixwazin bişkînin. Em li pişta Efrîn in. Erdogan Erdogan şaş e. Erdogan qeweta xwe xesirî. Erdogan xesirî Kurd Kurd wê wê xurt bin, Kurd timî wê serbilind bin, Kurd Kurd qebûl nakin bên şikenandin û em gişt pişta Efrînê ne û Efrîn ti car nakevin. Ev xwepêşandana me yê îro piştgirtiya bajarê Efrîna delal em dikirin. Ew êrîşa hovane ya ku Erdogan êrîş kiriye li ser vî bajarê Efrînê û bajarê Kurda bi taybet wê ji xwe bi ser nakeve. Em tev de Efrîn in. Em derketin îro ji bo Efrînê. Em miletê Kurd Hesekê tev de derketin ji bo Efrînê piştgariya Efrînê digirin. Xwepêşindanan di dest wan de şaxên zeytûnan bûn û qîl dikirin û digotin wê Efrîn bibe goristana dagirkeran û berxwedana şervanan li Efrînê silav dikirin û piştgir dikirin. Em îro derketine ji wana piştgiriya Efrînê û em dibêjin em ê em Kurd em tim em ê destek bin, em ê pêşiya dagirkera bisekinin û em ji Erdogan dibêjin tu ti carî bi ser nakeve, Kurd tim yek in û her bijî Efrîn. Îro em derketine ji bo xatirê Efrînê, em bêjin Kurd giş em bi Efrînê re nin û Efrîn nakeve û em giş amede ne, jin, mêr, giş em bo xatirê Efrînê derketin. Bi rastî ev êrîşa Tirka li ser Kurdistana Sûriyê li ser bajarê Efrînê êrîşek irhabî ye, êrîşek terorist e. Yanî piştî ku şervanê YPK û YPJ û şikinandina DAIŞ bi ser ketin û ji xelkê re isbat kirin û qewetek hêzek eskerî, hêzek leşgerî mêranî şer dikin. Li ser hemû astan çi di milê diplomasî û siyasî û leşgerî û cemawerî şîniyên kantonên Rojava xwe seferber kirine ji bo parastina xaka Efrînê ji dagirkeriya Tirkiyeyê û komên tundirew yên pêv girêdayî weke DAIŞ'ê û Cebhet-ul Nusrayê. Dara Berekat, Kurdsati News, Hesekê.